Peygamber Sevdaları Platformu olarak hacı kardeşlerimizin bana geleceğini duyduk. Onun için onları karşılamaya geldik. Bu, e, Allah-u Teala onların haclarını kabul buyursun. Hemd ji Xwedayê we ku Rebê ku ev hec kiriye ruknekê Îslamê û alema Îslamê pê bi hev kom dike, reş û spî hev dibîne, her çeşît û loxeta het hev dikin hev, pê didin fêm dinyayê didin fêmkirin ku Îslam dînê biratiyê ye, dînê mihebetê ye, dînê hezkirinê ye, dînê tifaqê ye. Dînê yekîtiyê ye, dînê wê qasê ye ku her kes jev re bira bê, her kes jev re huzûr û xweşiyê bixwaze, her kes pale û îşçiyê emrê Xwedê bê. Ew emrê Xwedê wekû ku huzûr e ji dinyayê hemiyê re, ji însana re heta ji heywana re heta ji kuç û dar û bera re jî huzûr û xweşî û biratî ye înşallah. Xuda Celle Celaluhu nesîbê hemî misilmanê neçûyî lê bike, yê çûyî jî defalerce dîsa bêxê nesîbê wa înşallah. Xwedê Teala bi şekilekî fêmkirin îşa her kesî bike wê biratiyê înşallah. Xuda Celle Celaluhu vê tetbîqata heşrê Nîşa me hemiya bike wê dersa heşrê li wê dê me bidê fêmkirin, li vê dê jî me bidê tetbîqkirin înşallah. Xuda şeva hemiya razî bê, Xwedê heca hemî haciya qebûl bike. Şimdi bir şey ki Cenab-ı Allah bütün Müslümanlara kabul etsin. Allah razı olsun. Yani hac anlatılamaz. Hac o kadar önemli bir konu ki var ki Cenab-ı Allah bütün Müslümanlara nasip etsin.